gelek kes bawertkin HDP evcar herîkêm sê parlamenteran wê derxe. Parlamentera Amedê Feleknaz Uca jî evcar namzeda Batmanê ye. Ew dibêje ji bo gelê Batmanê pêdiviya ku herin dengan ji wan bixwazin nîne. Dibêje gel ji wan re dibêje ku Batman 5 parlamenteran ê ji HDP derxe. İro dema em vê xebatê dinêrin meheke xebata ku şev û roj hatiye meşandin millet dibêje 5 tenê na em 6 dibêjin. Em ê dibêjin 6 çiye dibe şaredariye. Ji ber wê biryara gelê me Batmanê ji niha ve 5 hevvekîle yek jî şaredariye. Şaredariye mezin em ser wê xebatê dikin. Xebatê pir xurt derbas dibe. Moral motivasyon pir baş dibe. Yek gel îknakirin ji xwe em naçin. Em naçin nav gel, em nabêjin dengê xwe bidin me. Demam diçin gel herkes ji ber vê dibêje. Dibêre roj roja xîretê ye. Ku îro em dengê xwe nedin xwe. Em ê kengî bidin xwe. Ev yek bersivek millet dide. Demam diçin herkes dibêje çima hûn hatine, gerek netkirin bu hatina. Ji ber ku em ji xwe dizanin. Em çapemenî jî dişopînin, em roşê jî dişopînin. Em hemî bi hev re vê pêvajî bi hev re derbas bikin. Bi rastî jî gavê tu diçî kîjan malê jî ji dayîkên extiyar bigire, cîwanên bigire zarok. Ti zarokekî 3 salî tu fotoğraf nîşan de, tiliyê xwe nîşan de dibe Demirtaş. Parlamenterê berê û namzedê AKP Zîber Özdemir ji dengê Amerîkayê re axivî û got partiya wan gelek xizmetan li bajêr û gundên Batmanê kirine. Di hilbijartinên berê de xelkê ji wan xizmetan dixwestin. Lê gelek xizmetên esasî hatine kirin. Lewma niha destê wan biqewete. Hatta îro vat işte vat talebe rast nadim. Yani hizmeti ye esasiye temeli gelek hati çekirin jiboloji ve kampanyada desteme gelek kuvvet em gelek xalet bejin. Ama gidijin bu demokrasiye bu mafya rivajı bu huzureci. Hilbijartina dawî de yekê mijdarê 2015 de HDP 177,000 deng send û bu partiya yekem sê parlamenteran derxist. Li HDP li gorî heftê Hezîranê 14,000 dengê xwe kêm kiribû. AKP di heftê Hezîranê de 47,000 deng sendibû û parlamenterek derxistibû. Di yekê mijdarê de jî 25,000 dengê xwe zêde kir, lê dîsa jî hejmara parlamenteran zêde nekir. Neha hem Partiya Saadet hem Hüdapar namzedên bi hêz derxistine û tê texmîn kirin partiyên din ji dengê AKP dengan bigirin. 2005'de mesela heftê Hezîranê de mehel bijartinek derbas kirekî. Yani divê demê de em çarşıyê digeriyan evkî kolanî bajar digeriyan gelek dost û insanê me hebûn li aliyê wî alî cadê neverî bû me cema. Dixwestin acaba wê hinek me bibînin, acaba wê hinek me tehdît bikin. Yani me demek ewlû derbas kirek. Ha îro ama huzur heye, sikûnet heye me welat li herêmê tevî jî heye ne Batman tene yani. Gel hinek insan di destê wan de eger got çek hebe hem welat insan dibin siyah çeka da irada xwe nikarin tesandık evki. Ama anha di pirskrêkeke ewlû nemayevki. 5 parlamenter para Batmanê dikeve. Batman di sala 1990 de bû bajêr. Neha hejmara bajêr 580,000 e. Hacîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Batman.